Di hevpeyvîneke taybet ya Dengê Emerîka bi berdevkê Yekîniyên Parastina Gel YPG Nûrî Mehmûd re agahî û helwestan YPG'ê ji gefên ragihandina şer ji aliyê Serokê Tirkiyeyê Recep Tayyip Erdogan anî ziman. Berdevkê YPG'ê Nûrî Mehmûd anî ziman ku gefên Tirkiyeyê û êrîşên wê ser Bakurê Sûriyeyê tê di dema ku DAIŞ'ê ber bi tunekirinê ve diçe li ser destê şervanên HSD û YPG'ê û bi piştîvanî ji Koalîsyona Navnetewî. Birêz Mehmûd got, Erdogan dixwaze terorîstan ji tunekirinê biparêze. Bi rastî ev gefên Erdogan yan jî em bêjin îlana şer ya Serokkomarê Tirkiyeyê Recep Tayyip Erdogan bi taybet di demên hesas de tên. Hem êrîşa wî ser Efrînê, hem tehdîdê wî dema dawî, hem jî niha îlankirina şer li ser Bakurê Sûriye. Her sêk jî di hemleyên me yê cidî li hember terora DAIŞ'ê li Dêra Zor û Hejînê yê ku bervetinekirina DAIŞ'ê bûn û rê li pêşiya îstîqrara Sûriyê vedikir de tam di wê demê de van tehdîdana dibin. Anha tam di dema ku bajarê Hejînê tê rizgarkirin de elanekî bi vî rengî ya şer ji alî Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan ve wê bi rengekî mubaşer Tê diyarkirin ku alîkariya terora DAIŞ'ê dixwaze bike, naxwaze terora DAIŞ'ê tune bibe. Ev pêkhateya ku li hember terora DAIŞ'ê ya cîhanî, pêkhateya cîhanî a ku li hember terora DAIŞ'ê ya cîhanî şer dike, dixwaze vala derxe bi rastî. Li ser helwesta Amerîka û Koalîsyona Navnetewî ku hevalbendên HSD û YPG'ê ne di şerê li dijî DAIŞ'ê de, nexasim ku Amerîka niha ragihandibû ku ew ê xalên çavdêriyê û şopandinê li seranserî sînorê bakurê Sûriyeyê bi Tirkî re saz bike. Birêz Mehmûd agahî da ku ew xalên Amerîkî yên şopandinê hatine sazkirin û bi cih ne û êrîşên Tirkiyê û gefên wê ne tenê li ser Kurdan e yan li ser YPG'ê ne. Birêz Mehmûd got, Êrîşên Tirkiyeyê ser bakurê Sûriyeyê xencereke di pişta NATO û civaka navnetewî û koalîsyonê de ye. Avakirina van noqteyên şopandinê ê ji alî Amerîka de esas ji bo ku rastî li gor krîterên dinyayê yan jî mewasîq û îtîfaqên navnetewî ku bişopîne ka bi rastî xeteriyek li ser Tirkiye heye ya tune ye. Bi rastî jî anha wekû ku ji alî hêzên Emerîkî ve jî hate daxuyanîkirin ku evana temam bûne û cihên pêwîst vana hatine çêkirin û şopdarî dewam dike lê Romeo tehdîdên Erdogan xilas nabin. Ê vê em dikarin vî rengî şîrove bikin. Yanî hedef ne tenê ne tenê ku êrîşî hêzekî bi tenê bike. Esas ev lihevhatina cîhanî ya di Bakurê Sûriye de dixwaze feşelê pêk bîne. Bêyî Erdogan li vê derê tiştek ne mimkîn e bibe, dixwaze vêna ji dinyayê re îspat bike. Yan wê xirab bike yan jî wê Erdogan bibe. Ji derveyî vêna kesekî din re naxwaze rê bide. Fe ji bo vê em dibînin ku ev muhawelatên Erdogan xençerek e di pişta civaka navdewletî de, her wiha xençerek e di pişta NATO de ku hêzên NATO û civaka navdewletî îroj di bakurê Sûriye de xwedî projeyên pir cidî ne. Di nava rewşên gefên Tirkiyeyê de gelo çare çi ye? Berdevkê Yekîniyên Parastina Gel YPG Nûrî Mehmûd got, Helwesta Serokê Tirkiyeyê Recep Tayyîp Erdogan ne tenê li dijî Kurdan e, lê ew li dijî civaka demokratîk ya navnetewî ye û her wisa ewlekariya navnetewî dixime tirsê. Eger ku em çareyekê bigerin gerek dike ku em serê kaniya terorê mirov ziwa bike. Anha Serokkomarê Tirkiyeyê nasnamaya dewleta Tirkiye û nasnamaya artêşa Tirkiyeyê bi kar tîne. Lê belê di bin siya vêna de terorîsta û qatîlên bi kîre, kîra yan jî bi ucret bi kar tîne. Ev ne baweriya wî na bi xerîta Tirkiyeyê heye, ne jî baweriya wî na bi xerîtên herêmê heye, ne jî baweriya wî na bi qewanîn û mewasîqên navnetewî heye. Xeyalê wî yê 18 milyon kîlometre heye. Eger ku rastî di çerçeveya qewanîn û mewasîqên navnetewî de tevbigere, anha li vê derê koalîsyon bi gelek welatan yanî ku îro ji artêşên wan a ê NATO ne û îro ji di hundir Bakurê Sûriye de bi hêzên Sûriyeyê Demokratîk re demekî dirêj li hember terora cîhanî ya DAIŞ'ê şer dikin û serkeftinên hevbeş me bi hevdu re pêk anîne. Ruxmî wêna jî Serokkomarê Tirkiye ruxmî ku dizane ku werqas artêşên NATO di Bakurê Sûriye de hene, dixwaze êrîşî van herêmên ku artêşên NATO bîzzat tê de ked dane, tê de şer kirine û terora DAIŞ'ê bi hêzên me re bi rengekî hevbeş me berve tinekirinê biriye, êrîşî wê herêmê dike. Di dawiya axaftina xwe de Berdevkê Yekîniyên Parastina Gel YPG Nûrî Mehmûd bang li hemû civaka navneteweyî û bi taybetî Koalîsyona Navneteweyî kir ku rê nedin êrişên Tirkiyeyê li ser Bakurê Sûriyeyê. Hêjaya gotinê ye ku Serokê Tirkiyeyê Recep Tayyîp Erdogan roja Çarşemê gotibû ku ew ê di nêz de li dijî Rojhilatê Feratê dest bi operasyonekê bikin. Wezareta Berevaniya Amerîka jî ser haziriya operasyonê Enqera hişyar kiribû ku ji operasyonên yekalî dûr bisekine. Her wisa fermandarên şer yên Yekîniyên Parastina Gel YPG û Hêzên Sûriyeyê Demokratîk HSD bang li civaka navnetewî kirin ku rê nedin van êrîşan, lê heger êrîş pêk hatin ew ê li ber xwe bidin. Zana Omer Dengê Emerîka, Qamişlo.